Tundûtîjiya di nav zarokên di kampa Hol de heyî zêde bûye. Her wisa perwerdeyeke organîzekirî û sîstematîk bi wan zarokan dihête dan. Ev e gotina Wezareta Derve ya Almanyayê di bersiva pirseke Fraksiyona Partiya Çepên Almanya li Perlemanê Federalî. Ew dibêjin 80 ji sedê ji wan jinan yên ku li pêgehê herê dawiyê yê DAIŞ li Sûriyeyê li Baxoz hatine dîlkirin, ew jin in yên ku niha êdî zarokan perwerde dikin û nifşekê nû yê DAIŞ ji kampa Holê durist dikin. Li gorî wan ew jin hemû yan jî bi kêmatî 80 ji sedê ji wan jinan polîsên şerîetê bûyne. Lewma jî ew baş dizanin çawa li gel zarokan bidin û bistînin jî. Dîsan Wezareta Derve ya Almanya dibêjîtin niha 80 hemwelatiyên wan li kampa Holê hene. 30 ji wan zilam in, 50 ji wan jin in lê diyar nekiriye çend zarok ji van dayik û babên berî niha DAIŞî bûyne niha li wan kampan hene. Li gorî li dîvçûnên Rûdaw li Rojavayê Kurdistanê hejmara hemwelatiyên Almanya yên ku niha dîl in li wê derê yan jî wan kesên ji Almanya çûyne di nav DAIŞ de li Iraq û Sûriyeyê gelek ji vê hejmarê zêdetir e ya ku Wezareta Derve ya Almanya dibêje. Hevdîsan Fraksiyona Partiya Çep rexneyê li hikûmeta Almanya digire û dibêje, Pêwîst e bi kêmatî zarok û dayikên wan cîhadiyên berî niha di nav DAIŞ de bûyne weke erkê hikûmeta Almanya vegerîne vî welatî. Di tebaxa sala 2019 de bû cara yekê hikûmeta Almanya du zarok ji Rojavayê Kurdistanê di rêya Başûrê Kurdistanê de anîne Almanya. Piştî wê jî careke din du kesên din anîne. Lê hejmara wan kesan yên xwe bi xwe gehandiye Almanya di rêya Tirkiya de be yan welatekê din be û piştra jî li vê derê dadgehê hatine kirin gelek zêde bûye di dema derbas bûye.